Belê temaşavanên birêz em ê li ser vê babetê rawestin ji ber ku gelekî giring e em li ser babeta giranbûn, nebûn û xirabûna kwalitiya nan li Rojavayê Kurdistanê ku niha peyda bûye em ê li ser baş rawestin li gel du mêvanê xwe Doktor Ferîd Seedûn ew jî akademînasê Kurd e û endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya birêz Fêsal Naso ez ê li gel wan vê babetê gotobêj bikim ez ê ji Cem Doktor Ferîd Seedûn dest pê bikim. Birêz, yanî ev zêdetirî du meh sê heyv çêbûye, nebûn, giranbûn, xirabûna kwalitiya nan li seranserî Rojavayê Kurdistanê peyda bûye. Em bizanibin sedema sereke li dûv derketina krîza nan li Rojavayê Kurdistanê li gorî nerîna te çi ye? Li gor ku ku tê gotin derketina krîza nan girêdaye bi rûxandina lîreya Sûrî beramberî dolarê Amerîkî. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Bi rastî yek ji sedemên sereke ew milmilaniya di navbera Rêveberiya Xweser û di navbera rejîmê de li ser kontrolkirina pêwîstiyên jiyanê di hundirê Rojava de ya parêzgeha Hesekê bi taybet. Yanî em tevî dizanin dewletê berê piştgiriya nan dikir, piştgiriya çi pêwîstiyên jiyanê yanî ne nan tenê nan û sotemenî û av û kahrebe ev ya gelek piştgirî jê dihat kirin yanî bi nerxekî gelekî erzan didan xelkê û didan milet. Di qonaxên dawî de çi tiştek hebe Ge bandoreke wêna li ser milet hebe, li ser civakê hebe, ewa tê bikaranîn ji bo weke taxeteke ji feşarê be ji berjewendiyên siyasî tê kêndiriya wêna re. Nan û av û kehrebe yek ji wan taxetên feşarê ne, ji wan taxetên milmilaniyê ne ge herek dixwaze başbûna xwe, qencbûna xwe yanî Ji xelkê re bide xuyanîkirin ew ê piştgirî dike û ê ge alîkariyê werdike ez im ne ê din im. Ji ber wê jî di qonaxa dawî de yanî kirîn û firotina genim ket vê çerçova hanê de. Rêveberiya Xweser û rejîm ketin wê milmilaniya hanê de kî karibe genim, genimê Rojava bi giştî têkibin kontrola xwe de ew bikire. Ji alîkê de wê sûdeke mezin jê bigire di kirîn û firotinê de, yanî bi erzanî bi lîreya Sûrî wê ji xelkê bikirin û bi dolara tê firotin li derve. Û a a alî tir yanî ji xeynî ev sûda diraviyek jê tê girtin, genim bi xwe wek matak sereke yê di Rojava de ke te destê xwe danî ser, te destê xwe danî ser civaka Rojava bi giştî yanî cihê wî çaxê dikare wêna kontrol bike li gor berjewendiyên xwe yê siyasî. Ev milmilaniya hanê hişt ge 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 nar têkeve bazareke siyasî de. Ji xwe em tev dizanin yanî hetanî roja îro heta vê roja ke ev tê de piştgiriya dewletê ji ard re û ji sotemeniyê re ê giridin mazota girtin nanxaneyên dewletê hetanî îro ewaya birêve dirin. Yanî hetanî roja îro ard bi erzanî tê firotin ji va nanxana re û sotemenî jî bi nerxekî gelekî erzan tê firotin. Çima anaka nan nan buha di madem xwe? Yanî ji bilî her du firnê mezin ê gi di Qamişlê de, ê her du firnê dewletên ê gi di Qamişlê gi piştgiriya wan a dibe, ji xwe yek jê di bin kontrola PYD'ê de di bin destê wan a de ye anaka a aliyê Rojhilatê Qamişlê û a Rojavayê Qamişlê û hîna ke destê dewletê de ye. Herek ji alîkê de dide ê nêzîkî xwe. Yanî a a dewletê li li Rojavayê Qamişlê Pirtê nanê wêna dere ji gêşê re, dere ji çarxweşiya ewlehiyê re, dere ji arifeyê re yanî bêhtir yanî Baş e birêz yanî beriya demeke werzê çirîna Doktor yanî beriya demeke werzê çirîna gelim Rojavayê Kurdistanê bi dawî bû yanî embarên PYDê bi bi hezaran ton genim di embarên wê de yanî ji ber çi krîza nan derketiye yanî ji ber Piştî ku rejîma Esed em bêjin piştevaniya xwe ji doseya av, nan, kehreba wekû te got kişand destê wê tê di nema êdî ev krîz peyda bû. Yanî sedema sereke ku PYD ye em bêjin em bêjin û PYD berpirs e di ber derketina krîza nan li Rojavayê Kurdistanê. Erê yek jê yanî ardê ge dewlet ardê ê piştgirî yanî ê ge dewlet dema êna dike û dide vanan xanê hanê. Ez dikarim bêjim zêdî nîvî wîna tê firotin çûka qaçaxiyê. Ev yek ev yek ji wan sedemê bilindkirina nirxê nan e. Yanî giş ew erdaya giş nabin nan. Ew ard nabin nan. Xwe nemaze di di vê dema dawê de îca ceh jî li nav dixin, ardê ceh jî li nav dixin. Em tev dê zanin yanî ji berê de jî yanî serê 5% ceh davêtin nav ji bo nan hevdu bigire yanî ev tiştekî xuya ne yanî. Ji aliyê ji aliyê PYD'ê ve ji aliyê PYD'ê ve PYD piştgiriyê nake. PYD piştgiriya nan nake, piştgiriya sotemeniyê nake yanî lîtra mazotê 105 wereqa dide nanxana û ard dibe wek nirxê li sûkê tê firotin wilo dide nanxana. Wextê gava ke ket bazara kirîn û firotinê de û piştgirî jê re nema ji xwe otomatîkî nirxê wî navê bilind dibe. Yanî Heta rî roja îro Rêveberiya Xweser li xwe neriyê neneriyê weke dewletekê yanî weke rêveberiyek di xidmeta milet de be. Her tişt hetan anaka di bazara ticarî de yê di bazirganî de yê. Wextê gava ke ew ê bilind bik û ard wê buha bifiroşin an xane îlan xanim ê bibîne neçar diwînan ya wê buha bike ya wê karê xwe rawestîne. Di vir de di vir de ev ev wextê gava ke nirxê ard bilind dibe, sotemeniyê bilind dibe û pê re jî wê nirxê nan bilind dibe. Kî têk ve diçe? Milet. Milet bê nan dimîne di vê dekê de. Û ji xwe em em dizanin yanî çîroka genim jî û kirîna genim îro jî hewl de em dibêjin kirîn yanî berê dewletê Genim dikirî, me jê digot mexsûlê stratejî ê sê salan di sewama hat dihişt. Yanî ew ne ne nedifirot yanî ew genimaya. Anaka ew mexsûlê stratejî tune yanî tiştê ji wan re tê ji bo ku ji xwe fêdeyê jê bikin difiroşin derve. Gimdigên ber çile genim namîne ard ard namîne. Ev ya yek din e ji wan sebebên sereke dihêle yanî ev qeyrana kêşa nan çêbibe yanî doxê nan çêbibe di hundirê Rojava de. Belê, ez dixwazim belê, ez dixwazim derfetê bidim mêvanê xwe birêz Fêsel Naso, endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê, ew jî li gel me yê birêz hevdema te jî baş be. Di dema ku PYD em bêjin ard ji Helebê dikire û Li ser nanxaneyên bajarê Hesekê bi Qamişlo yan jî navçeyên din yên Rojavayê Kurdistanê dabeş dike, belav dike. Di peywendiyên xwe de li gel rejîma Esed de berdewam e ji bo hinardekirina genimên ku di bin destê wê de ji bo em bêjin firotina genim ji bo rejîma Esed. Ev yek çawa xwendin? Eger krîz li Rojavayê Kurdistanê peyda ye, xelk bi zehmetî Gepa zarokên xwe peyda dike PYD, peywendiyan li gel rejîma Esed dike ji bo ku genim bifiroşe rejîma Esed. Ev yek çawa tê xwendin? Ez ji bo yê tam ji bo çi kesî bi me berdewam kir ji bo mêvanê me jî mamosta Doktor Ferîd Sadûn. Bi rastî îro ku tiştê çêdibe ew sîstema wa ne ew sîstemeke ku bikaribin daxwaziyê miletê xwe pêk bînin. Ew berê tiştek heye armancek berê hebû, sîstemek berê hebû çawa rejîma Sûrî dimeşand îro ew nanxanê ku hebûn ew embarê ku hebûn ew milet hemû pê razî bû ew milyon û ribek kes îro di parêzgeha Hesekê de wana Hebûna wan tê de heye, ew qeyrana nan her tune bû di bazirgeha Hesekê de newetî bi giştî tune bû. Îro mesela bajarê me Qamişlo be û Hesekê be û Girkêlegê û Dêrikê ew ciyê genim e. Yanî ew 20 bi 14 15 parêzgehê ku di Sûriye de hene ewa hemû ji bajarê Hesekê dihate birin me dida wan e. Îro bûye Piçekî wek ekis çêbûye tiravê ji Helebê dibînê Qamişlo ew Hesekê ew Dêrikê yanî întaca wê hebûna wa bi sedhezarê tona ji ji ba me derdikevê. Divê bimîne ew kesê yedek bihêle ji xwe re ji miletê xwe re ev kesê ku milyonek û nîv kes di jiyana xwe parêzgeha Hesekê de û Qamişlo wa de derbas dikin bimîne ji wa re wek yedekî îhtiyat bihêle wekî dî bi rengekî Bide nanxana, bide embara, bide ev nanxanê ku hene, arşê ku hene di qeymeqamiya Qamişlo de û li parêzgeha Hesekê wê bi rengekî wek divê serrast derbas bibe bigihîje her kesî ji welatiyekî ku dibînê yanî. Ema tu bênê ji ji Helebê tu bînê û cem me tu bifiroşê bajarekî dî. Ku tu ji wê derê bînê wê gelek giran bê, wê teklîfa wê biha bê ser geza gonanê her welatiyekî ku bikaribe bixwe. Ew sîstema ku pê dimeşênin sîstemeka çewt e û ne xeyet cê ku bikaribe xizmeta welatiyê xwe bike. Berê mirov ji hev dikare ji hev feyde bike, sîstema ku rejîma Sûrî ku danîbû bikaribin ji wê feyde bikin bi kêmayî bikaribin nan bigê her kesekî welatiyekî dê. Nanxan hene. Wek dibêje întaca genim jî heye bi hezarê tona heye yanî. Wekî dî çima tune bê yanî. Yanî bi nerîna te birêz Neso, bi nerîna te PYD bi berpirsyarane, bi mesûliyet û bi cidî li ser doseya dîtina çareseriyekê ji krîza nan re li Rojavayê Kurdistanê ranaweste tevî ku hejmarek Em bêjin tedabîr, hejmarek biryar stendina wekû em bêjin avakirina nanxaneyan, nûkirina hejmarek nanxaneyên kevin, guhertina tîmên kar yên ku di wan nanxaneyan de kar dikin. Yanî ev hewlên ku dike ji bo ku vê krîzê çareser bike ne cidî ye, ne hewlên cidî ne. Belê mamosta ew nemre yek ji Rêveberiya Xweserî tê xwestin ku bi cidiyet ser bisekine bikaribe vê qeyrana hene encam bike û serrast bike. Bi kesê ew kesê paspor bînin yê ku xizmeta wa tê de di vê meselê de heye yê ku bikaribin xizmetekî bikin yanî ew kes bidin kesê ku paspor bin ne yekî ku nexwenda bê û tê Xidmeta wî, xibreta wî tune bê ku bigê de. Ez dikarim wilo nemûnekî ji te re bêjim, Cenga dinya ya ku dinyayê çêbû ya di dua Hitler nas kirîbû kesekî diktator bû yanî. Ew kesê endizyarê ku hene hemû îro wa da hev û du wa derxist dervayê li dervayî cengê ku ev kesê hene sibe Elmanya Berê wê li xirabûnê ev endizyarê hanê kesê paspor in, wê sibe piştî ev şera hanê şerê cîhanê bê sekinandin, ev kesê paspor ê bikaribin xizmeta welatê xwe û miletê xwe bikin. Û bi rastî jî îro wa kesê endizyarê ku dan dervayê şer sahe meydana ku şer kirin, ew kes xidmeta welatê xwe kirin û îro hûn dibînin Elmanya dewleta nemre yek di hundirê Ewropa de di warê aborî de û di warê sirahet ware de îro Elmanya nemre yek e. Rêveberiya Xweserî wextê ku xwe dibîne ew kesê mesûl e û bikaribe bi rehetî dikarê bike. Ev kesê fasid in yê ku kesê bi rengekî simsarî dikin wa kesê hene Baş e birêz gelek alî hene xelkên Rojavayê Kurdistanê dibêjin PYD niha teamulê li gel van krîzên ku li Rojavayê Kurdistanê peyda bûye, çi nan be, av be, kehrebe be, bi şêweyekî tîcarî yanî bazirganiyê li gel van krîzan dike, bi tenê dixwaze sûdê jê wergire bê ku guh bide êş û azarên xelkê. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Di baweriya min de Rêveberiya Xweserî ne bi ne bi cidiyet ser disekine ne bi rihê mesûliyetê ser disekine. Ew kesê ku heta roja îro dibistana digirê û ji kesê xwendevana rê li pêşiya wan digirê ku nikaribin ev kesê hanê xwendina xwe berdewam bikin, bigihine zango xwendina xwe bikin û sibe ev nifşekî ku bê ku bikaribin welatê xwe ava bikin. Ez di baweriya min de ew kesê ku dixwaze dibistana bigirê û programa ADA bigirê dixwaze vê qeyrana hanê di nan wan de çêbike di rengekî warekî siyasî de ku ev kesê ku mane jî ku bikaribin koçber bibin dev ji welatê xwe berdin. Menbea wê kehniya nan û wa tiştê ku heye hemû ji ba me ye. Kehniya na kehniya genim e, kehniya bitrolê ye, bi xazê ye, bi bi hemû tiştê ku heye. Îro tu dibînê meselen li Qamişlo lîtra benzînê bi 1600 ye, bi 1500 ye, bi li bajarê Şamê wana bi 250 lîreyê Sûriyê yan 300 ye. Ji ba me ji rimêlan wana ji cibisa wê Petrol wê herê li Helebê û li Hemsê wana bê firotin. Li wê derê didine welatiyê xwe bi 250 lêrê Sûrî bi 300 î li ba me ciyê ku li ba me çêdibe û em bela dikin didine wan bi 1500 600 ye ew ne wek dibêjê rengê ku paqij e jî yê ku ku kesê welatî jê dibe ciyê dilxweşiyê jê yanî. Belê ez dixwazim Îro rê Belê birêz Bibore ji ber ku dema me kêm maye ez dixwazim pirsa xwe yê dawî jî araseyê Doktor Ferîd bikim. Doktor wekû niha birêz Feysal got PYD bi berpirsyarane bi cidiyet li ser çareserkirina krîza nan Rojavayê Kurdistanê ranaweste. Dibêje pêwîst e pêngavên guncawtir bavêje heta ku ev krîz were çareserkirin. Bi nerîna te pêwîst e PYD. Bi çi rengî teamulê li gel doseya çareserkirina krîza nan Rojavayê Kurdistanê bike? Heta ku ev krîz êdî bi dawî were li Rojavayê Kurdistanê. Nerîna te. Yanî ana tiştekî de li vê dekê de em em tevî dizanin germê germê me germê me ê ê Rojava yanî em dikarin bêjin serê 10% nedibû ard li vê dekê nedima yanî li devera me nedima germê me ji ber gelekî yanî kwalîteya wê ne gelekî bilind dihat firotin derve bi dolara û ardê ardê ê herî xerab ji Fransa ji Okrayna ji derve ji me re tanîn û dikirin nan û difirotin milet yanî ev berê berê dewletê germê baş difirotin û ardê ne baş tanîn bi erzanî ji bo bikaribin yanî lez nan xwe ber. Ev yek ji wana ye. A dîtir wextê gava ku ez xwe bibînim ez ez rêveberiya vî miletê hanê dikim. Wek ku min got yanî pêdeviyên jiyanê hene hemû dewletê dinyayê pê radibin ne bes Sûrî tenê pê pê radibû ji ber ev tişta ye hebûn û nebûna miletê yanî. Yek ji wana nan e, nan û av yanî heta vê roja îro cidiyet li ser nayê sekinandin eno çilo krîza nan wê bê çareserkirin, krîza avê wê bê çareserkirin, krîza karebê wê bê çareserkirin. Wextê ge bixwazin lê evana jî tev girêdanê ji bo ku em ji bîr nekin çîroka kehrebê û nan tev tê girêdanê ji ber kehrebe gelekî pêwîst e ji bo çêkirina nan jî yani ev ya ew kehrebe ji wextê gava bixwazin yek ji çareserkirinê wêne ev erefatê ê swêdî ke wana karin fire bikin ji ber gaza me heta neke belaş yanî karin wana fire bikin kehrebe karin kehrebê temîn bikin. A a dîtir yanî çarebûn tê tinê ille ji piştgiriya ard bibe. Yanî di dinyayê dû yê kîlowa nan aneka li Sûrî girtî lê binero çavekî bi ra û cidiyetî lê ner kîlowa nan 300 wereqe ser dewletê dikelife heta lê roja îro dewlet difiroşin milet 45 wereqe. Yanî ew 400 wereqeyê de dewlet dikî ser de yê. Yanî te e rêve Berê vî tiştê hanê re nabe. Be firne nanxarete kirine bin destê xwe de, divêt ardê wana bide wana wekî dewletê dida wana yanî divêt mazota wana bide wana wekî dewletê da wa, divêt xwê û neşa û navê çi hevîrtirş bide wana wekî dewletê da wana yana ji dewlet birbêne. Yanî her du firnê mezin ki anaka firne wekî firna Rohilat di Qamişlê di bin destê rêve. Rêveberiyê de yê wextê ku nikare bi ard ji embarê xwe bidêne, bi bi dewletê de bayê bê yanî wegenin kirê kîlokenin wek çesnaxin kirin li gor dolar îro 17 sene li gor dolar genim kîloyna de ket îro 350 wereqê yanî ana kayê faturê xwe distîne nema bi 450 350 distîne ji ber nirxê dolar de ket. Heta ew ew sermaya te bi erzanî kirî û tê sêr bîna tê bifiroşî derve tê sûdeke bazirganî jê bigire, diravî jê bigire, ew perê hanê dikare bike piştgirî ji ard re. Yanî ev sermaya ki bibe ard ya tu wî germî bifiroşî bi nirxekî bilind bi dolaran û tu gelimkî erzantir bîne û tu bike ard ew jî çareser tê bibe. Lê heta Yanî ana te yanî weke yanî mamoste jî got mamoste pê yanî bi cediyet ber re îseknandin. Ji vê re têr tune ya tê piştgiriya nan bike ji bo bi nirxê nan erzan bîne û ya îşê xwe jê neyne yanî wextê gava ke destwerdanê tê dineke û di destê xwe daneyne ser nanxana ew ê dewlet jî karê hanê rabe. Ev ya jî nehatiye kirin yanî çareserkirin ji bo têr tune yanî nan nan Tiştekî serekeyî jiyanê re yanî ya wê wê bê çareserkirin ya ji xwe wek aneka di roja îro de dikarim kîlê bi 700 wereqî kirin. Ji ber nanê dewletê nagê me firna mezin a ke kîloyê bi 45 wereqa ye têr bê kurda nikare nanê bike. Yanî ev wek min destpêkê jî got yanî firna me yê xerbî eva ya ji ereban dişixulin ji cêşî re û ji dîfaoten û ji hafeyê di wana re din wana tenê nagê. Kêm e. Ez nanê dewletê ge rebta wê na du kîlo tê de 100 wereqî ez ez dinim. Ez neçar diyim ke ez nanê ê siyahê ê ge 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 bin destê rêveberiyê de ye ez kîloyê bi 700 î birim. Te kîloyê bi 700 î li ku wereqa li ku? Ya ê piştgiriyê jê re bikin wê dema nan bikin ji bo ku nan vegere wek nirxê xwe yê berê erzan û ya ji xwe çare tê tune û wê xelk bêran dimînin yan. Belê, gelek spas ji bo yê Doktor Ferîd Se'dûn, akademînasê Kurd, her wiha birêz Fêsal Ne'so, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û îro her du mêvanê me bûn. Gelek spas li ser amadebûna we.